Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Em ê di dersa xwe îro de behsa î'tîkafa di eşrê ewaxirî Remezanê de bikin. Xwe Teala bêxê nesîbê me jî î'tîkafê. Î'tîkaf îbadetek e. Di eslê xwe de sunnetekî fi'lî yê Pêxember e sallallahu aleyhi ve sellem. Heta ji Îmamê Ehmed binî Hembel pirsîne gotiye derheqî fezîleta îtîkafê de hedîsne pêxemberî qewlî hene? Gotiye min nedîtine, hebin jî zeîf in. Ji bo wî qasî hedîsekî pêxemberî fi'lî ye yanî pêxember bîl fi'l îtîkaf ketiye îtîkafê misliman jî ji bo wî ku pêxember ketiye îtîkafê dikevine îtîkafê de. Ancak Ya baş ew e ku di Ramadanê de bê. Heta di Ramadanê de jî di eşrê ewaxir de bê. Êdî îtîkaf di ku de mirov îtîkaf dike? Di camîkî ji va camiyê ku cemaet di wa de tê kirin. Hinek cema hinek camî hene cemaet di wa de nayê kirin. Heta di hinek mala de mescidê şexsî hene, mescidê xwediyê malê hene. Hinek alimê Henîfiye wa dibê pîrek mesela dibê di mescida mala xwe de îtîkaf bikê ji îtîkafê camiyê de xêrtir e. Ancak Zehfê alima evna qebûl nekirine. Gotiye gereke di camî keşva camî ku cemaet dua da cemaet tê kirin. Îtîkaf xwe çi ye? Ew sekna camiyê de ji wê seknê re tê gotin îtîkaf. Ama bi niyet. Ji bo taetê Xwedê. Bi niyeta îtîkafê ji bo taetê Xwedê însanekî di camiyê de ma ji wê mayina wî re tê gotin îtîkaf. Muddê îtîkafê çi zeh bê çi hindik bê ferq nake. Di hedîsê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem de tiştekî ku bêje bê îtîkaf gereke hev qas bê kêmî hev qasî bê çênabê tiştekî wisa warid nebûye. Îtîkaf sunnet e ancak wextê yek ser xwe nezir bike bêr min nezir bê ku ez filan camiyê de bikem îtîkafê ew hingî dibe wacib li ser. Ferqa di îtîkafê de ferqa pîrek û zilamî tune ye. Li gorî esih îtîkaf rojî pê re tune bê jî çê dibe. Heta di xeyrê Ramadanê de jî bê çê dibe. Ama bi rojî pê re hebe daha qençtir e. İnsanê ku kete îtîkafê de gereke ciyê ku tê de îtîkaf dike gereke ciyê xwe de bisekine. Bi zikrê Xwedê ve meşgul bê, bi îbadet ve meşgul bê. Bi xwendinê ve, bi xwendina Quranê ve meşgul bê. Îhtiyaciyê wî zarûrî tune bin bere nederkevê. Anca xwe tê destmêjayê piçûk, destmêjayê mezin ya jî îhtiyacayê xwarinê hat elbette yê derkevê. Heta Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem carna ji ciyê xwe derketiye, ji çadira xwe di nava camiyê de ku jê re qurmiş dikirin, jê camiyê derketiye Ancak serê wî îhtiyacayê bal şuştinê ve hebûye, porayî şekirinê ve heye. Serê xwe dirêjî mala diya me Ayşe kiriye, gewda xwe li camiyê hiştiye. Diya me Ayşe razîbûna Xweda lê bê, pora pêxember, serê pêxember şuştiye, şe kiriye, pa hine ew kiriye, yax kiriye. Lê belê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem govdê xwe ji camiyê bi govdê xwe ji camiyê derbasî mala Ayşe nebûye digel ku. Deriyê nabêna mala Ayşe û camiyê de perdek li ber hebûye, vekirî jî bûye, dîsa Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ji camiya xwe nederketiye. Çi zilam bê çi pîrek bê, wextê ku di îtîkafê de bê gereke cinsî munasebet çê nebê. Rabbê Izzetê emr didê wela tubaşiruhunne ve entum akifune fil mesacid. Bê nêzîkî pîrekê nebin wextê ku win di îtîkaf de bin di camiya de. Ya qenc ew e jî ku Cihê îtîkafa xwe nêxê civatê. Nexê nexê cihê civatê ku îdî însan werin û îdî çayê bixwin û peve meşxûl bibin na. Ancak hinek birayê wî samîmî werne ziyareta wî elbette bare ilgilenmiş bê dîsa yê nasîhetê bikin, yê îbadet bikin, behsa Xwedê bikin. Çunku Peygamberê me sallallahu aleyhi ve sellem di îtîkafê de cana pîrekê wî wî ziyaret kirin. Peygamber bi ware mijûl dibû. Heta wextê ku divegeran jî Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bi ware dirawestiya wa wa oğlan wa ew dikir wa oğlandırmış dikir. Ya baş şewa însanê di îtîkafê de seriya nedê nexweş e. Yekî dawayî ba xwarinê vekiriye heyra ez di îtîkafê de me bêjê. Heta nimêja cenaze jî qatilmîş nebê. Çunku diya me Ayşe sabit bûye dibê Es-sunnetu alel mu'tekifi en la yauda meridan ve la yeşhede cenazeten ve la yemusse imraaten ve la yubaşiraha ve la yehruca li hacetin illa lima la budde minhu. Sunnet ji însanê di îtîkaf de ku seriya nedê nexweş e. Hadirî cenaza nebê. Dest nedê pîreka. Bi wara muaneqê nekê. Îhtiyacîke zarûrî tune bê jî neçê nederkevê dewe ku îtîkafayî gerçekten samîmiyet tê de hebe. Ancak mutekif karê bi telefonê mijûl bibe. Îhtiyacê Mislimana bi telefonê karê gîdermiş bike. Ew jî gereke zehf fazla dûvdirêj nekê. Îtîkaf li gorî hedîsekî pêxember hinek alima wisa jê fêm kiriye ku pêxember gotiye la îtîkafe illa fil mesacid thalathe gotiye îtîkaf ancak di sê camiya de bê kirin. Yani di camiya heremê de, camiya pêxember sallallahu aleyhi ve sellem, camî mescida Eqsayê de. Gotiye îtîkaf ancak di va her siya de bê kirin. Ancak Hadîs sahîh e ancak murad pê îtîkafa ekmel û afdal ew îtîkafa di ve her sê camiya de ye. Yoksa ve entum akifune fil mesacidî. Rabbê İzzetê dibê wela tubaşiruhunne nêzîkî pîreke nekin nebin ve entum akifune fil mesacid. Wextê hûn mesacida di îtîkaf de bûn. Ê mesacid tevê mescida dikevne bin de. Hema ku mescid bê cemaet tê de bê kirin, îtîkaf tê de caiz e. Ev ayet umumiyetê dinîşandine xwe em ê bê îtîkafa kamil ya di va her sê camiya de ye. Lakin wekî dî jî îtîkaf çêdibe. Çima me got îtîkafa kamil va her sê camiya de ye? Li mêjekî di Mescidul Heramê de bi 100,000 li mêjê di va camiyê dî de ye. Li mêjek di Mescida Pêxember de sallallahu aleyhi ve sellem ji hezar li mêjê di va camiyê dî de bixêrtir e. Li mêjekî di Mescida Eqsayê de Camiya Qudsê de 500 li mêjê di va camiyê dî de ye, ancax li mêjê di va camiyê dî de jî û îtîkafê di va camiyê dî de jî xêr in. Îtîkaf me got ya sunet heye ya ferz heye. Wextê ku mirov îtîkafê li gorî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bike, mirovê meha dihê Ramadanê paşî de mirovê bikeve îtîkafê, mirovê şevê xwe bi îbadet hemî derbas bike. Ancak wextê yekî ku mesela. Yê bi roj herê îşê xwe, yê bi roj herê îşê xwe nikarê memûr e nikarê bi şev tev bi îbadet derbas bikê. En azin de bere li mêja xwe îşayê û sibehê bi cemaet bikê û di wê şeva xwe de çiqas rabû zikrê Xwedê bikê û vê dua Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem jî ku gotiye Allahümme inneke afuwun tuhibbul afwa fa'fu anî wê duayê tam bikê. Di îtîkafê de sebebê îtîkafa pêxember me got ji bo ku şeva Leyletul Qedrê berdest bêxê. Şeva Leyletul Qedrê şevekî mubarek e. Rabbê Izzetê di Qur'ana Azîmuşşan de dibe Inna enzelnahu fî Leyletul Qedr. Bêşek bêşek me Quran di şeva Leyletul Qedrê de me şiyandiye ser Muhammed re ji Muhammed re me şiyandiye ji însaniyetê re. Yani ew şev gerçekten mubarek e. Rabbê Izzetê îltîfat bi ehlê erdê kiriye. Rabbê Izzetê însan ê xistiye muxatabê xwe, melaîketê xwe yê wehî şiyandiye û pêxemberê xwe sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed Wehyê teşrîf kiriye. Êdî ev şev gerçekten şeveke mubarek e. İnna enzelnahu fi leyletin fi leyletil qadr. Ve ma adrake ma leyletul qadr. Hatta Rabbi İzzetê veya Muhammed ku ez nebêjim û nizanim bê çiqar dehera vê leyletul qedrê heye. Yanî ez ê ji we re bêjim bê çiqas şerefa wê heye. Leyletul Qedrî xeyrun min elfî şehr. Şeva Leyletul Qedrê ji hezar mehî xêrtir e. Yanî dibê bi xêrtir e. Yani ji xwe weke xêra hezar ya garantî ye ama ji hezar mehî jî bi xêrtir e. Yaklaşık wextê mirov Bi sala teqsîm dike 82 sal tiştekî wisa emrekî emir tê hîsabê ji mirov re. Heta Rabbê Izzetê dibê tenezzelul melaîketu ve ruhu fîha. Wê şevê melaîket nazil dibin ve ruhu Cebraîl bizzat nazil dibe. Tenezzelul melaîketu ve ruhu fîha biiznî rabbîm bi îzna Rabbê xwe. Û li wê dê di wê salê de tiştê ku qedera mu'minî de heye melaîketê wî wê salê hemî tiştê ku yê bê serê wî tiştê yê di wê salê de bike hemî qeyd dikin. Selamun hiye heta matla'il fecr. Heta fecr vedê jî ew şev hemî selam e, ew şev hemî bereket e, duayê melaîketan e û buluşma melaîketa bi însana re ye. Êdî Rabbê Izzetê îbadetê xwe bi me bide sevindirmîşkirin û Rabbê Izzetê îbadetekî bi îxlas û îbadetekî weke îbadetê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêxê nesîbê me. Çimkû Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem gotiye sallu kema raeytumunî usallî. Gotiye ez çawa li mêj dikim hûn jî bi wê awayî li mêj bikin. Di hecê de xuzû ennî menasikekum va menasikê hecê hemî ji min bistênin. Çiqas emelekî heye ku em ê bikin îlleh du ruknê yî hene. Ruknekî wî jê îxlas e, gereke ji bo Xwedê bê û ruknekî ruknê diduwe jî gereke îlleh muwafiqê îbadetê ku Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem kiriye Yanî gerek îmza Medînê li ser hebê, muhra Medînê li ser hebê, muhra pêxember li ser hebê heta ku îbadet îbadet bê qebûlkirin. Lê vê dua ku pêxember ji Eba Zerî Xîfarî re gotiye her piştî li mêj bêje Allahümme a'inni ala zikrike ve şukrike ve husnî îbadetike. Ya Rabbî tu yardima min bike. Ser zikrê te ku ez Qur'ana te zehf bixwînim, zehf behsa dînê te bikim, ez zehf Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah Allahu ekber va baqiyatus salihata va tiştê zehf qîmet ez bikim tu yardima me bikî. We şukrî ke yardima me bike ku em şukrê te bikin. Em tevê adayê xwe bêxine xizmeta dînê te. Em tevê adayê xwe teslîmî te bin. Bi husnê îbadetê ke û yardima me bike em bi îbadetekî bi îxlas, bi îbadetekî ku muwafiqê sunneta pêxember em bikin. Wa axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemîn wa sallallahu ala nebiyyil ummî Muhammedin wa ala alihi wa ashabihi wa sellem.